Temaşanê îca bînerê xweştevî, xweşewîst, dem baş, dema xweş bê her tim û her xwedik û her roj. Xelekeke nû ya tunduristî ser kanala Rojava TV. Weke hûn zanin programa zindî ye her roja pêncşembê dem ça dem sê piştî nîvro xeleke zindî heye ya tunduristî. Em mijake tunduristî giftugo dikin bi doktorkî pîspor re. Xeleka me zindî ye hûn karin tevlî me bin pirsê xwe bikin ser mobaylê WhatsAppê 0992 197 323 0992 197 323 Her wiha temaşevanê ê ji dervê welat jî me dişopîn karin koda Sûrî lê zêde bikin 00963 992 197 323 û li ser Facebookê û nêtê jî kê Rojava TV dot net Rojava TV dot net û li ser YouTubeê Rojava TV Rojava TV ser YouTubeê heye zindî jî û heye tomarkirî Rojava TV Rojava TV. Îro mijara me mijareke taybetî li ser nexweşiyê kolon. Taybetî êşa kolon a mêjî. Bi zimanê erebî dibêjinê de merad el kolon el asabî û bi îngilîzî dibêjinê de irritable bowel syndrome. Ev nexweşiyeke taybet e li gor navê nakê tê naskirin girêdayê bi mêjiyên sên ve bi wedeyê nakê yê ê nefsî û psîkolojî jî. Ev nexweşî Rêxistina Cîhanê Tenduristî dibêje ev nexweşî rêjeya li cîhanê 10% ji xelkê ev nexweşî bar heye û di temenê ê sî 20 heta 30 de ê gelek tê de û li cem jina bêhtir li cem mêra heye. Em ê vê xelanekê guftugo bikin Doktor Mihemed Mistefa Mela Osman re pîsporê nexweşiyê hundirîn û ê hirsê û gotî ixtisasê emrad daxilî û hadmê bi erebî. Karê xwe li bajarê Qamşo dike li nexweşxanê giştî û taybetî jî ke û mamoste jî ke li Zanîngeha Rojava. Doktor Borda Sûrî pê re ji sala 2000 ve karê xwe dike. Doktor xêr û selamet hatî. Çawa? Çawa ê başî? Başim Doktor Ridwan ser çavê. Tor ev navê vê nexweşî û navekî wilo xerîb e. Dibêjin nexweşiya kolon a ji mêjî yan bi erebî dibêjin el kolon el asabî. A mutelazima kolon el asabî. Pênasiya wê navê nake li gor navê wê çika wê. A ev na dibêjinê psychosomatic disease e weke dibêjin nexweşiyê cesedî nefsî. Wezîfî ye ev na ne nexweşîke adwî ye yanî. Teeserê wê. Belkî xwe kolon kolon mêzênê li ber mikroskop çi kolon venebî. A kolon wê tabîî bê. Ji ber wilo dibêjin xwe êş e. Xelel di wezîfa kolon de ye. Xelel di wezîfa kolon de ye. Tiştekî adwî tu nabînî yanî. Tebedlatê iltîhabî, tebedlatê xûnê, bi sûreta, bi eşea, bi va tişta hemû tabîî ye. Û girêdayê bi mêjiyê navê kirina xweşiya kolon em ê jî girêdayê bi mêjiyê mirov em ê. A girêdayê bi mêjî ve mêjî tu zanî mêjî ew gat weke dibêjê em'a el deqîqa û xelîza her du entrîk nêrv sistêm heye jê re tasîba wê ya xas heye cumla wê ya esabî xas heye dora 500 milyon xelayê esabî heye û mutasila bi nervus vagus re an asab el hair dibêjinê de asab el hair murtabita bi dimag re. Rayê mêjî ne girêdayî bi. Yanî weke dibêjê brain gut axis. Li ser anatomiya Ê gotî ê pirgala ê hirsê yan cihaz hadmî li gor anatomiyayê nake jê kuran wa. Anatomiya cihaz hadmî an hirs dibêjinê de dibelişê ji dev, ji bel'ûm, ji merî, ji me'dê, isney eşerî, em'a deqîqa û kolon. Vêca kolon jî eva em bînin evê hinê dibêjinê kolonê Yê derkevê evê ha kolonê dirêj û dirêj yê mustarid. Kolonê dî dibêjinê yê da yê tê xwarê yanî kolên nazil ev dera ha sigmoîde sîna û eva dî rektoma musteqîma. Ha kolon anatomiya wî halo wadiha yanî kolon ciz'ê taliya ji Ji sistêma hirs yanî ji sistêma hat. Ev ev nexweşiya girêdayê bes bi kolon tenê ve û li gor gor weke navê xwe yanî. A girêdayê bi kolon ve kolon roviya stûr e yanî roviya stûr e tola wê dora 120 santêma tiştekî wilo wesatî yan yanî bi zêdayî bi kêmayî wilo e tolê wê û erdê wê jî dora 6 santêma heta bi 8 santêma wilo. Dora ke ev dîmenê dijî ke vê li gor anatomiyayê nake bo cihê kolon li ser laşê însên bê xuyakirin. Roviya stûr. Ev dere ha kolonê yê banî de diçê, ew ê ha bi kolonê dirêj û dirêj e, ew ê ha kolonê tê xwarê, ew dera xweher dibêjinê de sigmoid an sîn û ya rast û rast ew ne rektum e û wezîfa kolona esasî imtîsa weke dibêjê imtîsasa emlah û avê ye. Tor kolon li gor anatomiya xwe cihê xwe de ne tê rovî belkî çûn tê mes kolon cihê xwe de Kolon sabit e ardîtê wî û ew ne. Mesela got çê bayîn cihê xwe de ya wa tîtkî jî cih. Ew jî cihê wana sabit e girêdayî ne hewê ha cihê ardîtê wa û ew nana. Ewa sereke zeba reş e. Ewa ha pata reş e ya di zawiyê de. Di zawiyê wî esasî hene a dimêjine wana haustra. Haustra zawiya tuhalî heye. Ew ne gelek cara xazat û ew di wir de kom dibin ji ber ew de li feraha di bin hîcab haciz de ye. Carna gelekî di nefxê hîcab haciz dihildê eradê yê dil û wa jî çê dike. Ji ca nexweş bêhna wa diçikê wekî çend ser nextê dil jî derdikeve ji kolon. A ji ber wê ew der dinefixê dibê weke gok gêlê tê wilo Xas tê de di wî terefî de bêhtir di aliyê çepê de di cem'ê û li vê dê li aliyê rastê jî di cem'ê di her du zawiya de. Hukmê cazibiyê yanî xaza diçina banî ewilo tê dinefixê yanî û eradê kolon didê bilaxas new'ê ku yê nefixê wana bê yanî. Govnakê di govnakê di ji bo anatomî ji bo xutê neştergerî çek lazim bê yan ji bo xutê nexweş nîşaneyê xwe dibêje her kekî li gor cihekî kolona. Ev nexweşî kolon hemû tê şê û cih cih taybet tê şê. Carna cih carna aliyê çapê tê şê, carna aliyê xwarê tê şê, carna dê piştê, carna yanî her nexweşekî haleteke taybet e yanî aradê wî ne li cem hemû nexweşa cihekî tenê naêşî yanî. Tu hemê ser karê kolon çi karî nake yanî. Tê roviya biçûçik em zan û xwarinê dimijê Tiştê çû dimijê. Kolon çi karî nake. Weke me got weke ciz'ê taliya ji cîhaz hadmî. Talî çi dimênê? Dimênê emlah û av û itraha yanî ev wezîfa kolon itraha. Gemarê derxîne. Tişta ku ji imtîsasê mayî û ya doyê av û emlaha imtîsasa avê û ya ya xwê û va tiştê û. Hado ku nexweşî nebin kolon weke wek penceşîrê pêr çê kolon hemû bê jêkirin belkî jiyana mirov bimêne yanî. Na ser hecmê wî û dereca wî û ka zûbûna keşfkirina wî û a wextê. Ser karê wî nake yanî însan bê kolon karê bijî bijî. A karê bijî bê kolon a rast e. To kîja parçeyê gelekî jê giring e ji bo kişandina mijandina ya avê wan neke ya ji destavê wan? Xwedê di hemû dera de çêdibê bes cuz'ê talî te dî heta di istisalê wa de jî ji ber itrahê dihêlin yanî. Yanî tên tên roviya biçûçik tên wî cuz'ê talî dihêlin ji ber qena emelî tebîî bê yanî. Tu hemê êne ser çi nexweşiyê kolon giştî çi nexweşiyê kolon gelek çêdibin li gor te Pîsporiya te û te hinek ji me got gotî te behsa wa kiriba. Pişta min ser nexweşiya xwe ya taybet ya êşa kolonya me jî. Çi nexweşiya kolon gelek hene cem me. Xwedê nexweşiya kolonê daric nexweşiya ya wezîfî ye. Weke me got irritable bowel syndrome e. No ew mutelazimet kolon li esebî. Û nexweşiyê diyê adwî hene. Meselen weke da Crohn heye, weke iltihab kolon teqerruhî heye, weke Vertîkul hene ew weke dibêje fetqa heye yê yê kolon wan ew dail kolacînî heye nexweşiya sû imtîsas heye sû imtîsas jî carna. Tu çi nexweşî li herêma taybet bêhtir hene ji Tê de ewa divertikula dê cema kêmtir li dewletê. Nexweşiya me ya bêhtir ya kolon asabî ye yanî ew. Ev îro behsayê bikin. Ev nexweşiyê diyê adwî gelekî kêm in yanî ew. Û penceşêra wan a kê girêkê di kolon wa de. Girêk ewramê kolon jî hene yanî girêk û girêk hene yê hemîd hene û yê xebîs hene û pelîpat jî hene yanî da polîpî wane ev navê cem hop minzarê wane va tiştê he wane wextê fî hal meselen weke dibêjê ewilê wê de îtîbar dikin inu nexweşiyê kolon mutelazimet kolon asabî. Telefon ke me heye. Ji kerema te. Babê can ji Amûdê kerem ka. Alo. Merhaba ji we re. Serçava. Saeta we xweş. Gelek spas. Bi rastî gelkî giring e xaseten a kolon. Pirsa me doktor ev diyaneksît. Ez dibînim gelek tu dire ser kîjan textorî diyaneksî didite. Ev diyaneksî ecnebî ye. Fêda wê heta çi çiqasî heye fêda diyaneksî? Fêda wê li kezebê heye ya na ev pirsa min. Mesela iltîhab bilkebid iltîhabek besît. Fêda wê dikî ya na diyaneksît? Gelek spas. Pirsa te dî hene bavê can. Saeta te xweş mijara te gilkî xweş û masiye vê miletê me nexweşiya nefsî bi wan çêbû. Gelek spas saeta te xweş bê. Em ê vegirin pirsa te. To ke te hez kir bi diyaneksî din ji bo nexweşiya kolon. Te wena belkî dermankî ê psîkolojiyê nefsî bê te asebî ya. Dînoksayid muheddiatê xefîf e ji ber tewettirê hilênê bi îtîbar asabî ye nexweşî. Yani gotî ne direct tesîr mêjiyê kî dike û ji te kolon rehet dike. Tesîr tewettirê dihilênê. Ji muheddiatê xefîf e. Bes ew nakî dermanek jî ew dermanê sereke ye ew nakî. Bi curatê îlacî bi curatê îlacî tu tesîra wî li kezebê. Weke dermanê evê ku tesîr psîkolojîya kî dike mêjî dikin ew heke demeke dirêjek weke birayî can ew na pêk bêne baş ne baş e wilo. Weke sertralîn û zolift û ew na an trîpîzol meselen heye ew jî vêca ev na wextê serotonîn kêm bê dixwînê di kolon de. Ev na Wextê aradê hemû dermanê ê mêjî ne, dermanê asabî ne. Wextê aradê asabî gelekî wadih bin, meselen mihov vana didê qena weke dibêje. Weke nexweş demek demek dirêj jî wa pêk bînî. Divê mihov wê serotonîna kêm ji ber isbat bûwe, meselen cem jina gelekî yê kolon nexweşê kolon gelekî serotonîn kêm e. Vêca wextê em tên meselen zûlif didin an sertralîn didin meselen qene em biawdên wê serotonîna kem. Tu zanî serotonîn hormonê seadê ye, yê istiqrarê ye, yê rahetê ye, a yê çîkê qene ya muhim yek wextê kêfxweş bî nexweşî pê re çê nabî. Tu re ew tenê din û derman jî pê re didin? Wextê elem hebê meselen em mudadat teşenuc didin weke dospatalîn. Bavê ciyan behs kir ew tê bandorayê ser kezebê heye tişek? Na na bi curatê îlacî wîqayê ev wa din fetreke muhedded yanî di fetra tûrê had de didin ala tûl nabê yanî. Tu niha ji xwe te behsa mêjî kir ew girêdana vê nexweşiyê bi mêjî re çi taybetiya nake heye? Girêdan dibêjine em'a Em'a bi şekil am yanî dibêjin second brain yanî dimagê di doy. Me got cumle asabî entrîk nervous system e ev ne di em'a û kolon de ye cumle asabî û parasempatetik heye no û cumle asabiya merkezî CNS CN. Yani girêdayî girk heye bi mêjiyê mirov ve. Vê ceb çawa girêdayî ev ne di nabeyna em'a de û di nabeyna kolon. Di nervus vagus seyale asabî bi asabil hair tê neqilandin diçê dimax. Ha ev brain gut axis e navî. Kî dineqilênê vê seyalê ewamirê dimax? Yani ew rayê mêjî. Ew dineqilênê û tesîr mutebadil e yanî. Nabeyna kolon û nabeyna em'a û dimag. Jor jeke nexweş reht bê, qeleq bê yan stres hebê. Seyalatê asabî bi rêya asabil hair bi rêya asabil hair têne nervus vagus têne neqilandin û lo çê mutebadil e yanî. Ev bandora pevre heye nû. Bandor pevre ye. Ji hûn dermanê asabî dine were ke ji bo isbat bû isbat bû yanî xelkê qeleq û ew na bi pênc care îhtîmala îsaba kolon cem wana zêdetir e yanî. Doktor ev nexweşî li dinyayê zêd bê berê wilo gelkî nedibîst niha dîs gelek em niha kolon mere kolon berê zêde dibê hin hin. Na dibêjim berê Berê wilo wesailê teşxîsî, tehalîl û îstiqsaat û cîhaz û ev tiştê ha û ewna kêm bûn. Yanî çi nexweşiya xamid bana digot wela kolon e kolon e. Vêce ji ber wilo erqam gelekî bilind bûn. Yanî erqamê Xuya dikir welatna bêhtir li welatna jî heye. Welatna bêhtir jî hinka heye. Li welatna bêhtir heye. Heva danîne evna teban ev ehsaiyatê hinê kevn in. Nisbet Ji 50 her welatekî heta bi serê sedî seh heye yanî teqrîben weke Misirê meselen serê sedî 20 e. Û girêdayê bi xwarinê ve bi xwarina wî miletî ve. Li dewletê Ewropî wana bêhtir e bi adetê xîzaî dera fast food û ev bêhtir xwarina ya metaim e û ya ji derve û ya vana. Xwarina elyafê wê kêmtir. Ji xwe çiqa elyaf kêm bin bêhtir nexweşiya kolon bêhtir e. Yanî li dewlê heta penceşîra jî cima zêde bê. Û penceşîr jî belê zêde dibê wexta elyaf û ew ne kêm bin. Ev Yani tu xwarina malê eva kevin evê xwarin kevin çêtir ne. Yani se temê bi hesab. Ekîd wilo e çiqa xwarin elyaf û bêhtir tabîî bê bêhtir ev nabê baştir e. Cema berabûna çiqas li welatê me. Xwedê li welatê me jî li der dera ez dibêjim serê 4% heta şeşa hefta belkî wilo bê yanî ez dibêjim ne zêdetir e yanî bes ji nexweş muqarene te nexweşiyê dî re ev nexweşiya bêhtir munteşir e yanî wek ez bêjim. Wek ev didayîne her pênc kes yek belkî bar hebî. Ev ne li cem jina cem jina sê cara heta du cara ji mêra bêhtir e û ji yekî pênc ev reqeme ha mubalixe yanî derketin meselen gelek yê digo kolon e berê ew ne derketin hesasiya gênim bû re ya glutîn wana celiac disease meselen an ev naya an hinek meselen غدê dereqiyê bû re ya an hesasiya ya laktoza ya şîrê ya çêleka û bizina wana عدم تحمل الحليب يعني عدم تحمل غذائي هي عدم تحمل حساسية خwarnê heye yani kolon laktoz wa تحمل gelek cara ya va tişta ew FODMAP û ew na min ha gihinê de behsa va tişta dike yani. Yani bêhtir karbohidrat gelek ji wana hesasiyê çê. Tu dikî temenê de bêhtir nexweşiya nexweşiya mesela ya xorta ya temenê mezina yani ya ciwana ya. Temen ji 14 salî heta 40 salî ye temenê eyn ji wilo ji fetra murahaqa ewlê murahaqa dibelişê arad dest pê dikin heta digihê 40 salî ev ne pîk e yani weke dibêjê qimet zirweta nexweşiyê û jê pê de îdî dibelişê kêm dibî diham. Temenê ciwan bêhtir pê dikevin? Temenê ciwan ji fetra murahaqa û çiqa mezin dibin meselen digihine dor çilî wana nisbe jî zêde dibê. Heva niha bi sala re meselen var ji 15 salî no em bînin 15 salî heta bi 45 salî ev zirwe wê ye. Tu ne nexweşiyek bi xwe pê kevê piştî temenekî jê diçe ew nexweşî bê derman. Li gor vê hinek dayîne û 20 salî ew nek ya herî gelek e ew temen. Piştiyeke ew şexsê ego pê ketiye No Doktor Rıdwan ewa ha nisbe bîsta ye yani tu dibînî ewa ha temen li xwe re 45 salî. Yani ji 14 salî hel vir meyze ev temen li vir danîne. Age of adapted yani maksimum 45 salî herî gelek. Yani age ji vê dê dibelişê ji 15 ji 14 salî dibelişê wextê murahaqa heva teqrîben bi vir de tê murabbeê xwarê. û nisbe zêde dibê zêde dibê heta 40 salî teqrîben ji serê 120 ji xelkê her pênc kesek war heye. Bêhtir diemrê ew kesê ku pê kevin heke temenî mestir bû. Ew nexweşî jî herê ku li gor vê çiya de nexweşî jî wat çi? Nexweşî dimênê daimî bes nexweşî ke hemî de yani ya muhim in weke dibêje stres û tewetur û ev ewamlê hinê ew na dûrî wa bê gelekî kêmtir dibe yani. Tu çi sedemê vê nexweşiyê yani wek malum çi esbab çima ev nexweşî bi kîr çê dibê ya nexweşiya kolonya mêjî. Sebebê wê ne sebebê esasî stres e em karin bêjin û dûvra esbabê dî jî hene sebebek yê iltihabata ye edwa ye meselen ew infection dibêjinê de heva stres danîne sebebê ewlî. Sedema sereka ji mêjî insên e ji. Ya doyê li vê dê sûretê bakteriya danîne. Carna mikrobiyota yani di em'a de bakteriya mufîd heye û bakteriya ya ya dar heye ya nebaş heye. Wextê ku ew mikrobiyot biyota xirad bê tewazina wê ne xirad bê xelel dikeviyê mesela bakteriya dar لسبب ما مثلا خربن مثلا انتبيوتيك درما بخار بيقول لازم مسكنات قالك يا خوارن خوارن لكن خوارن الياف او تيدا نبن جبر اف ميكروبيوم السر اليافا عايشه يعني حجت كي بينما جراثيم دي دار حج شيراني تكن حج كربوهيدرات تكن حج جلوكوز تكن حج تشتي انا باش زيد بجمكي باش دشن فيجا یا دوی ترانزیت انفیکشن نو. Yanî yek bi edweke gelekî xeter ket û ew ne û elmuhim gelek mudad heyewî û ev tiştê he xwarin dûv re piştî wê ne mumkin e eradê kolon cem çêbibê. Ya sê sîrotonîn. Me got sîrotonîn ev ne hormonil seadê, hormonê hudûê, hormonê qeleqê wana dibê 95 bilmiyê isbat bû eno di em'a de tê tê seneandin û serê 105 di dimag tenê. Yani ya gerek di droviya de bêtir mejî. A ew 500 milyon ew elmuhim sîrotonîn çêdikin ew xelayek û yê Di vir de ew bakteriya nafe efwen tê çêdikê. Bakteriya nafe serotonîn disaneênê. Bakteriya baş. Ev ne neyrotransmitter e. Neyrotransmitter yanî musteqbel asabiye, musteqbelatê asabiye mezac wana diadilênê elmuhim dewra wî ev e. Dihedinênê kolon bi vê dewrê dirabî. Çima ev Ev meştûr. Tu ha got askertî cem jina çima bêhtir e? Girêdayê bi hormonata va Cem jina me got isbat bû li gor dîrasata serotonîn cem wana kêmtir e cem zilama. Ji cem wana xweşî bêhtir e. Cem wana bêhtir e û dewra hormonata wa jî heye weke te kerem kirî wilo dibî û kolonê wa jî hesastir e. Yanî kolonê pîreka heye jina hesastir e ji xwarina re ji gelek tişta wan re. Li kê dixê bêtir nexweşî wek gotî kî kesî dixê wek dibêjin risk factor li kê dixê ê girêdaye bi ciniyetên sên ve girêdaye bi malbat ve. Dewra wilo jî heye yanî aîlatin hene. Şexsiya kesete yekî ve şexsiya yekî ve. Aîlatin hene gelekî nisbe kolon wana tê de heye û nisbe dewra wîrasê jî heye û dewra îtîraba herekiya herekiya kolon jî heye. Yanî me got kolon niha di anatomiya wê de edalatê yê tûlî hene no û yê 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 erdî hene no edalatê kolon. Wexta tenasıq ji nabeyna wa diçê. Yanî tensîq namîne. Hereka wan de hinek tîtkîn û hinek ne bi sûretek ne bi sûretekî mutenasix kar dikin. Wexta ne bi sûretekî mutenasix kar dikin. Ew girêdayê bi cinetêkî wan, girêdayê bi cinetêkî ve. Yan yan ishalê çêbê yan girêdayê bi seyala asabî ve bêhtir. Mane ji ber wilo em dibê navê kolon asabî ye. Girêdayê te hocam malbat navê te jinka heye? Heva da sebeba dewa daniye bowel infection. Yani infek kulbûna droviya wa de. Yani yekî gelek sadat birin no. Clostridium difficile wê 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 çêbê sadata no wê iltihab em'a dewaî wê çêbê no netîce ino belkî du sê heftiya sê çar ne lazim e ne gerek. Ne gelekî lazim bû meselen bi flu ket bi grîpê ket bi çikê ket hat mudathayê sîbo ew ne Ev navê ce fetr ferd tekasir cersûmî ya em'a deqîqe ye. Navê vê ne sîbo ye. Wexta ew jî zêde dibê cerasîmê dar zêde dibin. Dîsa serotonîn kêm dibê yanî. Ev hem musekinat analjesîk use. Gelekî derman dixwin ê. Gelekî dermanê mefasla wa bir û musekinat û ew ne bi war jî çêbê. Neurochemical imbalance, evna weke me got tasîbê wa de di musteqbilatê asabî wa de xelel çêdibê evna me behsa mood gut link kir no eva tu dibînî îtîsala wê çawa ye eweha eweha asabê yê dihê ye haira nervus vagus e mutasila seyalata dineqilênê Nabeyna wa xelaya istimala antibiotic abuse, su istimal mudadat hayawiye. Antibiotika. Avêha toxic effect of mercury zebeqa yani te weke tesemumata bi meadinê seqîl û wana carna ew jî dihêlê kolon çêdibê. Evna îdafatê ğîzaî û ewna gelek cara Patatê çîps dixwin tiştê li dikana wa dixwin. Mutemmimat ğîzaîyê û Hemû ne baş in. Ew na jî ne baş in meselen ev tişta mehfûz û ew na te dî mewadê hafiz li wa dikin û ew na. Ji bandora ser korona. Dewra wa jî heye. Vaccination luqahat û ew na carna piştî luqahata jî aradê. Bes ew na ki demkî ye dişê piştî. Demkî ye ew na. Elmuhem eva ha zehmet bûne derxistina xaza wana jî ew jî ewna vê ce bi tebîeta xwarinê meselen hinek hene bi qûliyat wana hinek hene xidar wereqiyê gelekî pel û ew bin newa newa ew li wan nayê. Tu navê ser nîşanê vê nexweşî nexweşiya kolon emê jî çi nîşanê wekî tebetî ne û erebî dişe aradê nakîne. Aradê nexweş pêr çê dibî. Li gor meayîrê Cemîya Roma heye tedî alemiya mu'temerê talî yê yê wê sê çê bû a tarîfek danî û mu'temerê wê yê çarê hinek tebadilatê tafîf kir. Pîvan jêr danîn û ev pîvan hebin ma tu ev nexweş. Ev li gor pîvanê wana û divê êşa li nîvê zik bê yanî ser navkê hebê. Ev êşa hinê ev êşa hinê wextê herê WC weke dibêje herê destavê wê wê çê an wê zêde bê bêje an wê zêde bê lê kirin vî mu'temerê çarê de lê zêde kirin. Yani derketina ji derve nexweş murtah nabe. Divê relîf bibe yanî herê wê yan wê murtah bê û yan êş wê zêde bê. Ev ne li gor mu'temerê we yê çarê we abdominal pain an meğas, kramp vêce wê çilo çêbê meselan tewettur çêdibê no cumle asabiya merkezî stres çêbû wê bêje wê bêje kolon tin tin niha bisekine an zû şixulê xwe xilas ke wextê sekinî nexweş nexweş çi xwe destê nexweş çê yani zikî wî çê û la qebet pêr çê ka hêdî ji te re bêjim wê bêjiyê divê tu bisekinê niha ne şixul şixulê xwe bisekinê yan zû xilas ke yan hal wextê zû xilas kê wê bê ishal wextê bisekinê wê bê imsak û carna her du jî nîşanê vê nexweşiyê ne. Her du jî nîşanê vê belkî belkî pevre çêdibê. Û carna muxtelit e jî weke te kerem kirî carna wilo jî çêdibê û carna wilo jî çêdibê. Û newek heye nisbeke piçûk e serê sedî çar e ew na dibêjin untyped yanî ne muheded e aradê wê ne ne gelekî wadih in ji aliyê ishalê û imsakê wa ve û nefix jî heye nefix jî ji aradê esas ye cem wa kesê ku kolonê wa hesas Meselen ji biqûliyata, ji nehka, ji nîska, ji bamiya, ji fasûliyê an xidar wereqiyê tişta Carê jî nexweş ne weke gotî nîşane te kerem ku te got can nîşane dê nîşanê sîngê bi xwe jî didê. Sînga wî tê şê ya dilîgekî lê dixe ya xwe didê. Carna wilo çêdibê wexta me got ev zawiya zawiya ya tohalî ya aliyê çepê gelekî feraha ew zawî bi şekil am anatomî çiskî feraha yanî weke dibêjê. Gelekî dinefixê îdî hîcab haciz dihildê. Tesîrê lê dikê dibelişê deqatê qelb zêde dibin. Weke aradê dil çê dike yanî weke teseruat nefsa teseruat dil. Êşayê êşayê yanî hertima û li êşayê çê û tê carna ya yanî dema û dema û li hertima êşayê. Nîşanê wê li gor nîşanê Roma divê alatûl eveha hebê abdominal êşa zik hebê. Êşa zik hebê û nefxe û eradê esir hedm û ewna jî hene. Xazat jî heye û û imsak jî divê hebê û û qebd jî divê divê hebê yanî. A bes û heta meayîrin danîne nîşan danîne qewamê yê yê stûl jî ew jî tê tê xeyrandin. Distava mezin. A yan Yan dibê weke avê lê tê yan hişk dibê dibê weke kevir lê tê yan tişt ne wilo meayîr ne wilo jî jê re danîne. Şehîtane xweş yanî xwe ji bo xwarin şawe ye gotî. Xwedê şehîd ti tesîra wilo lê nabê bes wextê eradê esir hedim hebin carna dilê wa jî dixelihê yanî bilaxas cem jina wana di wextê dewra şehrî wa de bê berî wê na berî dewrê Carna weke aradê dil xelandinê esir hatin bi şekil am dîspepsîya çêdibû yan. Tu nameyên ser nîşaneyê ku dixtor bîn. Dixteyek wî nexweşî kontrol dike, fehs dike. Tiştek pê re xuya dike di fehsaya bijîşk de. Tişt ti fehsê weke gotî melmûs tiştek nîne. Em ne tu tê Bes wê bêjê ev dertêşê û aradê diyê wadih hene. Ema weke dibêjê aradê fîzîkî tu bibînê tiştekî wilo me got tehalîla û sûreta de yanî tu werê tu îko çêkê tu CT scan çêkê tu tenzîrê çêkê tu tu çi çêkê. Di taqîgehê de dixwînê tiştine taybetî nîn dixwînê de. Dixwînê wa de jî tiştekî tu tebedulat nîn. Hemû tebîî ye normal e. Bes te hûn çê dikin ji war hinek hinek têstayê ji xwînê wana ki ji bo bizan belkî nexweşî ke dî bê. A miho ji xwe dibêjin dibêjin ev nexweşiya exclusion e. Exclusion divê miho nefî bikê inu Yani tu cihê nabêjî ev nexweşiye divê nexweşiye dê hemû ka tê pêşî ke min pirsek ji te kir inu çi nexweşiye kolon. A cemîya Roma dibêje hemû nexweşiye tu deynê erikî tu nûke bê. A dibêjê dibê nîşanê wê de divê bîdayeta vê nexweşiye şeş heyve vebê. Yani çê nabê cih de yek were îyadê ez bêjim wala kolon bi te re. A divê ev aradê hinê bikeririn yanî tewatira wana hebê. Û tiştekî pêr nebe. A di înê de carekê her sê heyvê tevî. Û divê nexweş ti nexweşê dî pêr nebe. Yanî al eqel divê înê carekê ev ev arad bikeririn û miho werê nefî bikê meselen fehewsatê xûnê çêkê, îko çêkê, tenzîrê çêkê, CT scan çêkê, tehralîlê xirdê çêkê yê celiac disease de zilaqî wa çêkê. To te behsa îko kir. Di îko de çi xuya dike di ultrasound de? Di îko de meselen carna aradê zirêv dişibehne yê kolon. Miho tê çê dike meyzênek ha ti kevir û ewna bi zirêv de nîn heva wan ha wa dibînê. Ev jî ji ber nefîkirinê ye. Inu va tiştek. Tu zanî ne ne ew nexweş. Inu ti nexweşiyê li dorê. Weke kevirê zirêv jî weke weke va nîşana çê dike weke nîşana ya nexweşiya kolon. Ji ber ew jî êşa şersûf çê dike. Weke wê nexweşî bi xwe dide ew jî. Didê weke wê na ew jî tavêjê milê rastê tavêjê milê çepê. Yanî ev na weke dibêje differential diagnosis e weke teşxîs tefrîqî ye yanî. Divê ma tu nexweş tu tişta çê bikî û ultrasound çê bikî. A miho vana çê dikê qene ti xelatî çê nebin. Bes mimkun e carina gelek gotina kolon e kolon e derketiye meselen seretanê kolon derketiye. Manu, nexweş te gerekek ji war çêkê CT scan yani wek wanî tabaqê Ev na meselen yê renî mixnatîsî. Yê li cem wana aradê dî hebin weke dibêjê alarm simptom hene. Meselen wezn kêm dibê, fiqir demeke had çê dibê. Sawê de xwîn hebê. Nav pîsî de xûn hebê. Nav mihoyê ji ve re kolonoskopî û tiştê vana wê çêkê. Çêk xwe dike di renîn wadet. Di renîn de çi hebê wê xuya kê, wê ewramê xuya kên weke ev dayvertîkul gelek care heye li emrê piştî 50 wa de meselen ritûc. No, ritûc weke fetqandinê dîwarê kolon. Weke fetqandinê dîwarê kolon de. Gelek. Niha wê wê derkevî, wê CT scan der derkevî ritûc wextê tu werê ya zalîlî bê. Weke dibêje kontrast diyanî. Demakî divixwin xuyakî be. Wê wê xuyakê gelekî bê tenzîr û bê tiştek wê xuyakê. Em vê jî çêdikin ji bo dizanibin tiştekî dî nexweşeyê. Enu ka ti nexweşiyê dî bêkîrin. Bes nexweşiya kolon bi çi xuya neke. Polîpat hebin, tumer hebê, ewram hebin, tiştê dî hebin, dayvertîkul hebin, çi hebê wê xuyakê. Hem tiştên behs kî ev ê te behs kî ultrasound û CT scan û Ya renîn MRI û tehlîl hemû normal in. Kolonoskopî. Cema hemû normal. Hemû normal e. Em ê ne kolonoskopî. Kolonoskopî çi xwe dike di kolon de ew ya tenzîra kolon. Di kolon cem nexweşê kolon tebîî ye. Bes em çê dikin qene ne wextê aradin çêbûn weke zeîfbûnê meselen emir biçek di emrekî biçekî mezin de xûne xefî hebê di nav. Yani ji hemû kesî re ne gerek e. No no ji hemû kesî re ne gelek e. Yani weke eyn weke pîvanê Roma çawa ne divê miho wilo bike. Yani ev aradê ha belişîn ji ber ya şeş heyva ve hebûn her sê heyvê talî isbuîyen bi kêmayî carekê ev aradê ha li cem çêdibin. Êşa ya ser navikê re ye. Ev êş diçê rehet dibê nexweş wextê diçê derkevê yan ishal heye ya imsak heye ya gazat hene û Dora ew bêje ji kê re lazim e em kolon ji wer koloskopî ji wer çekin. Ê tenzîr kolon ji kê ji wan kê? Kolonoskopî gerek e pêwîst e. Wextê me got meselen wezna nexweş kêm dibê, emir mezin e, xûn hebê nav A'rad mustemir in. Tiştekî dî heye meselen ev a'radê hinê nexweş ji xew dirakin. Yani nexweşê kolon adeten ku raziha nema bi tiştekî dihisê. Nexweşê kolon ku ku raziha nema bi a'rada û êşê we. Ev êşa ha wî wî ji xew diradikê û wezna wî kêm dibê, fiqirdem pê re çêdibê, dilê wî naçê Şehiya wî girtiye dilê wî naçê xwarinê meselen. Ev ne dibêjinê de food map. Tu xwe vegiran seriya dîmenê ê tenzîrek xwe tenzîra kolonoskopî. Tenzîra Ev çi nexweş lazim yani çi ço nexweş amade dikin. Amadekirin divê tu berî 40 saet 48 saeta tu werê. Muleyinata bidê nexweş. Kolon paqij bê gor. Kolon divê paqij bê qena weke eynikê xuya bikê. Wextê kolon ne paqij bê ti feyda çêkirinê nîne. Ji nexweş dibin hinek parçeyan ji kolon dibin wek gotî biopsy. Wextê xuzat. Wextê tiştek hebê wextê meselen te polîpek dît te te tûmarek dît te tiştek ji wana dît Ji barî divê miho xizata jî bê meyzînî ka. Tu ev nekê kolonoskopî jî kê cem xweşiye ê kolonamê jî cema jî normal e. Çi xuya nakê. Ew jî normal e. Bak şamê çi bikin bes ji bo mizamê tiştekî dî bin xweşe nîne. Erê heta niha ji ber screening yanî weke dibêje keşfil mubekir ji ber meselen dewletê Ewropî 50 salî de an 45 sala de niha kirine 45 sal li Amerîka we. Ji ber keşfil mubekir seratanê kolon waye her deh sala divê yek kolonoskopî çêkî cem wane. Tu navê çareseriya vê nexweşî. Çareseriya wê dest pê dike ji xwarinê. Ev çi çareseriya neke pêşiyan dest pê dikin ji xwarinê, xwarina nexweş. Xwarin bêhtir çi xwarina ku nexweş jê aciz bê bihisê ino ev ev xwarina ha heva low FODMAP yanî eva ha fermentable oligosaccharide, disaccharide, monosaccharide, المهم polyols. Araba şeker laşên sînda. Evê ha hemû new'ê sukeriyata ne doktor. Yani yê ewil ye ev yani marûf heta xidrawata de Ev ego barmî texemur e. Fermentation ego texemur şît. Ev ne fermentable yani texemurê. Qabil texemur. Gazata wana çê. Navad awayî pîvaz dayîn şî dayîn. Heva suretê suretê wana evê ha pîvaz û sîr û ewna gazatê teyar çê dikin. Û texemurata çê dikin meselen yê ji vana aciz bêt vê vana nexwê. Dûv re fruits fruktoz tê de ya. Bêhtir tişa baş a. Xwarinê qelandî. A û va tiştê ha de yê ku ji vana aciz bê divê va jî nexwê. Ew protîn yanî tişt protîna baş ne ya goştê sor waye, masî baş in, ferûc baş in, goştê a goştê spî baş e. Tu dibînî sûretê yê sor wana daniye. Goştê sor hinekî yê li wan newê divê kêm bixwê an divê ji binî nexwê. Fat Yanî şihûmata şihûma zeytê zeyta zeytûna gelekî baş e ji kolon re yanî. Tu te dîmê zanîbûn xwarina çixarê jî kê û ya kuhûlê wa. Çixare ji her tiştî re ne baş e. Sehra zî da. A ji ber menaetê kêm dikê. Sehr jî dibêjê dibêjê yewmek yebde min newmek. Divê yek ev bil exes yê esabî û ew ne divê razin yanî divê Heşt saeta razin weke li gor. Divê têrxew bê. A divê têrxew bê dewra xewê jî heye bilexas. Ew spor werzîş yan riyada. Yê têr. Sûdayê nake her ji nexweşiyan. Ev na isbat bû inu tewetturê dihêrênê ji ber çi? Ji ber serotonîn zêde dikî. Yani divê neke bikê ev ê gunha. Hormonê seadê û Nexweşiya kolon. Me got goştê masiya û evna baş in. Goştê spî bi şekil am avê ha. Bes ê ne qelandî ne tu ê kelandî yan yani baş. Heseb rixbetayekî. Me ne ew bi xwe zanê ku bi çi aciz dibê bi çi aciz divê weke dibêje deqîq e. Nexweşiyê kolon ew bi xwe zanê. Ew wilo hesas e hinek ji new'ê hesas in zanin çi. Bes adeten ev goştê ha baş in. Yê masiya û ferûca wana baş in. Ev new'ê Fêkî baş in. Me got cerasîmê cerasîmê yê ne baş ew ne ser glukozê, ser oglîvodê, ser tiştê şîrîn, ser neşewiyata, ser vana çiqa neşewiyat kêm bin baştir e ji yê li vê de ha المهم mesela razanê istîraha meş yanî dibêjin meş berî xwarinê jî baş e herê Ji xwe re bimeşê, herê bi însanê îcabî re bimeşê, taqayê biştexilê bidê û bistênê, herê bi hevalekî xwe re wilo. Ev na mualece ye vê carê. Min ser derman doktor Hafij ew ya der çi derman ji wer lazim e. Nexweş heye baş bê bê derman? Hê? Ev tiştê te gotiye mesela tiştê ku bixwe û nexwe û tiştê te got lê bike ku pêk bêne belkî ne pêwîst bê dermanê jî. Yanî Kolon ti qaîda sabit jê re nîne. Yanî ha niha imsak meselen, imsak heye bi şofanê û zeyta zeytûna hil dibê û imsak heye divê tu ti la bîriston dermanê kîjan yê yê xwert heye tu heta bidê we. Heta pê pê baş bibin yanî heva. To derman her nexweşî gor gor wî nake yani ne dermakî ji hemû kesî re heye. Na na ti ti dermanê sabit. Belkî hinek jê derman ne pêwîst pê ji were jî. Weke qaîde esasî dibêje dibêje nexweş îlac ke ne nexweşiyê îlac ke. Nexweşî navê çekî dî yani. Û mebdeê îlacê divê mono sirapî bê divê ho gelekî dermana zêde nedê wilo. Derman divê hindik bin dermanek bê do bin xem nake. Ev Laktuloz restriction ev na ev na şekrê yê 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 şîr waye hinek hene hesasiya şîr heye. Laktuloz restriction. Behs tu şîr zêde dike yan xuşa kolon şîr wan nake. Hinek hene hesasiya şîr cem waye. Mast nake jêr baş ne. Mast baş e. Bes em behsa şîr dikin û mast ew ew mastê wilo Ne şîr ne mast bêjne de kîfîr. Ew ne heta bakteriya hemîd jî zêde dike. Gelekî baş e. Tirş e jî ew çêtir e jî. A gelekî bakteriya hemîd bakteriya baş zêde dike. A ew mast baş e. Bes behsa şîr dike ev na. Glutîn ev na ya nên û nişayê wana ye. Ev jî divê kêm bê. Hesab yanî wextê yek hesasî cem nebê çîk nebê ema yekî Meselen qut kir nan û ew na kêm kir tehesun pê re çêbû eva mana wê ne delîlê. Tu niha derman nexweş derman xwar û baş bû. Wê derman heta heta hetayê vexwe yanî li wê demekê vexwe sekinênî. Xwedê wextê mezacê wî û ew na baş bê ti weke dibêje haletê strês û hewadis û ew pê re çê nebin wê wê çîk bê bes çiqa her wextê heş xwe hebê baş e yanî. Û nexweş gazine dikin nexweşî li we divegirê yanî her çi cem dixtorkî baş dibê. Demekê dîsa baş dibê û lê divegerê. Rast e. Wê çi textorê xwe jî guherê. Me min got nikarî vê vegerînî. Ê dermana. Vê slaydê. Dîmenê dermana veger ha baş bûm. Dîmenê dermana. Dîmenê berî. To nakî derman tu got yanî heta kengî vexwî. Got baş wê sekinîn çawak yanî. Xwedê hinek hene yanî cem wana kolon wek fayber gelekî baş e me got fayber bakteriya ya ya baş ser diayîşê heser gelekî hez hez fayber çi yanî xwarinê wek wek fayber xidrawat weke şînkayî xidrawat û fewakihê tazic û ev ne elyaf tê fayber fayber elyaf no no ne bi qaşûlê bes ne wek wek sîva bi qaşûlê bi xwe Şînkahî bê xes bin wina kir. Çi xidrawat û ewna hemû elyaf di wa de hene. Vêca. Heta nanê bi qaşûl jî baş e. Evna bi şert ino meselen new'ê ku ne nefx û ew pê re hebê. Carna li hin ku nefxê wana pê re çê nekin çi bê karê bi xwe ji imsakê re baş e elyaf. Yanî mualeca reqem yek ya imsakê elyaf in yanî. Ewna mesûletê lo Food Map Diet ew ne got temarîn, temarîn tewetirê dirakin. Aniha yek çiqa aciz bê herê kêlîkê bi meşê û ew ne wê meyzênê kolonê wî jî rehet bû. Nîv saetekê ribek saet bi meşê wê baş bû. Bêde jî kêm nexweş xwe bialimênê derketina ji derve jî û hero sibeha derkeve ji derve. Bi şûretekî nîzamî ne ecilênê meselen li wezîfê bê li derekê bê biewdênê ino rojê carekê derkevî yanî qenen pê re bilaxas yê mişkila imsakê wa bi wan re yanî. Evaha behavior therapy ev na yanî heta heta weke teamulê weke yoga weke Ayurveda. Tiştekî mêjî nake aram bikê. Ayurveda ew dibêjinê ilm el heyat bi hindê ye yanî ino divê tu tenasukê di nabeyna ruh û cesed de çêkî yanî. Yanî eleqeke mubaşir heye di nabeyna. Doktor pirsa me terîke çi tiştekî xwe ji wê nexweşî parêzî? Yanî wek gotî bi erebî wîqayê ji wê nexweşiya xwe parêzî jî. Bi Xwedê parêz weke dibêjê qeder el îmkan hon neşewiyata û va xwarina yanî ya mehfûz û muelleb û va tiştê hewa ne bêhtir xwarin bêhtir tebîî bê yek avê vexwê yek bimeşê yek weke dibêjê Nematê heyata wî na sihî bê. Carna ha ew mastê wilo yên nîv mast, probiyotîk, navê yogurt e heva tu dibînî ew na baş e. Nêzîkî çeqil mast e. Ne weke şîr wa ye. A ev na va feyda wî na heye. Elyaf eva high fiber diet elyaf gelekî baş in yanî me got ew bakteriya ya baş ser diayîşê yanî. Weke êmê wê ye yanî weke bêjê. Tertîb yanî hydration avê wana av baş e gelekî û heta nesihên û sibeha qedehek av yek vexwê ew Ayurvedaya hindî ji wê dibelişê dibêje divê tu avê avê vexwê wana. Peppermint oil evna zeyt ne'na'a gelekî baş e yê mexas û çî nana xwe jî baş e. Mexas û ewna bi wa re ji wa re baş e. Eva ha Sabara eloyî tu dibînî ha eva ha ew jî feyde elo bo heta qetrê çava wa jî çêdikin ev çikê hayê ava germ wa dideyne ser zik feyda wê jî heye weke dibêje tebadul taqa germ jî kîrê baş e çê dibê aerobîka hewa ha temarîn û tiştê wilo wana ewna eva ha kerfisa ew jî ew jî baş e weke mef'ûlê nana'ê wana ye û eva ha eva haya Reduced ev ne ji ber nefxê û wana ye ev ev nebata hinê ne fêrî. Gelekî spas doktor Sedat xweş bî serba zanyariyê hem spasiya te dikim. Em gelekî kêfxweş bûn doktor Ridwan bernamca te re û spasiya te û bernamca te û. Gelek spas. Karmenda. Temaşvanê jî heta pêncşemba werê dem sê piştî nîvro xelekeke nû zindî ya tunduristî ser Rojava TV min di xêr û xweşiyê de dema bînê xweş bi xatirê we. Gelek.